بانگوازek بۆ ڕێیاگشتی خەڵکی کوردستانی سەرۆکاتیە پەرلەمانی کوردستانی و فراکسیۆن و لایەنین سیاسی هەمیلایەک دەزانن ڕەوشانەهای هەرێما کوردستانی گەهشتیە گۆپیتکە هەڕەفینە ئابووری و جڤاکی و سیاسی ڕۆژ لە دیفرۆژێ بەرەف پاش دشتیت باوایەکێک و باوەری دناوبەرە خەڵکی و سازیەن حکومی و خەڵک و حزبێ نەهێلایە حکومەت نەک نەشیاوەک پێدوی خزمەتگوزاریە پێشکەش بکات بەلکوشیانên دابینکردنا موچێ فەرمانبەران jî nemaye berîneha bi egerê qeyrana darayî biryar û sûz da bû demekê diyar kirî biryara paşkeftî peyrav biketin lê bê yîrûbûn sîh roja carekê pişkek ji mûçexûran dabîn biket lê derkeft ev jî bi xelkî rewan nabînin û bi dû heyv û sê heyva ew pişka kêm jî paş dikevîtin ev di demekê de amaje wê çendê nîşan den ku dahatên navxuyên hekûmeta herêmê di xirabtirîn halet da pişka wê çendê diket heyvane bê gîrûbûn pişkeka zêdetir ji wê pişka mûçê niha bidin zêdebarî wê pişka pareyê ku li heyva hefta ev sala wek mûçê pişkek ji hêzên pêşmerge ji laya Emerîka hatiye dabînkirin pêdivî hemîlayek ji wê rastiyê agedar bin di niha da necihiya siyasî civakî li her demekê zêdetir li hember metirsiyê ew her pêngaveka hekûmetê ku bi navê çaksaziyê havetî zêdetir li ser hesaba destbirin bû jiyara kesên kêmderamet û hejar e ev di demekê hekûmet ciddî neba di rêpirbûna pirsa Gendalyê de di beramber jî da nebûna lwest û karvedanekê ciddî ji layê hemî menan vekiriye êdî xelkî bawerî bi çi kesekê ne بۆ دومایînan bi vê bêdengiya metirsîdar ku di aşkestina hekûmetê durust bûye herwesa wek rêkek jî bû vekirina dergehê hember çareserkirina daxwazkarîn êk di nêzîktirîn dem da Parlemanê Kurdistanê rêniştina asayiya xwe encam bidet û rolên nêratiya rastaqîniya gel bigerîtin di çareserkirina qeyrana darayî û rewşana libara xelkî û pirsdestûrî û arîşa serokatiya herêmê danana stratîjî netewayî referandum çaksazî peywendiyên navbera herêmê û bexda û pirsên niştimaniyên bû vê jî bi pêdivî dizanîn hemîlayek harîkar bin û êdî nabît ji layekî xelk û herêma me li bin barê dehan qeyrana dabin ji layekê din ve jî parleman hat bîteş karê xistin duyem lanên pişikdarbûyên hekûmeta binkefire derfeta êk heyv bidene hekûmetê bi mebeda çarekirina jiyara xelkî û vegeriyana baweriyê bi berûvajî hekûmet bi hilweşandin sêyem sûdên dêlayengirên welatiyan piştevaniya hemî pêngaveka medenî li hemî herêma Kurdistanê dikeyn bi arasteya destveînana hezên rewayên xelkî û parastina ekparçeya herêma Kurdistanê û berjewendî û destkeftên xelkê herêma Kurdistanê